Temaşevanên hêja em derbasî Amûdê dibin. Siyamend Hesen Mihemed endamê Emîndariya Giştî Encûmena Niştimaniya Kurd Sûriyê ji bajarê Amûdê li gel min e dembaş kekê Siyamend. Kek Siyamend heft sal ji vê roja tarî ya nexweş ji bo Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Piştî heft salan YPG destnîşan kir ku vê rojê xeletiyek şaştî encam daye. Hûn vê nêzîkahiya YPG çawa dinirxînin ger ji we werbin? Gelek spas. Destpêkê têm xêratina we dikin û cemê karmendê 24 TV û ev derfeta hanê da me. Taban ev heft sal di bûyera Amûdê derbas dibe, di komkujiya Amûdê derbas dibe. Tiştekî zor e di şara kurdî de, tiştekî zor e di nav pirsgirêka kurdî li Sûriya, Kurdistana Sûrî wilo çêdibe. Ji ber vê yekê jî beriya şeş heft meha belkî Kak Mezlûm Ebdê wek meşrûekê qedimand ji bo musaleha orta Encûmana Niştîmanî Kurdî de û di bêna Qesedê de. Ji ber vê yekê jî me jî dixwest hatin lijnak şekilandin ji bo musalehê. Ew lijne ji qîbelê wan bû. Ne ji qîbelê malbatê şehîda bû û ne ji qîbelê Meclisa Wetenî Kurdî bû û xoceya bajarê Amûdê bû. Me ew lijne me qebûl kir, me got bi îtîbar kesê Amûdê ne û belkî înşeallah evaya musalehe çêbibe û here serî û em me gelkî piştgirtiya wê kir û me gelkî. Belê kek Sêmin. Me yê meclisê jî. Kema şivanên hêja em dê vegerin Amûdê. Belê fermo. Ji ber vê yekê jî qiyada me jî got hûn ku karibin bi malbatê şehîda rûne. Ev ev teban ev şehîdana şehîdê meclisê ne di bin muzaherê meclisê de hatin şehîdkirin. Ji ber di di minê van muzahera de bû ne kesek li malê xwe bûn ket girtin ser wan ew kuştin ya wilo kirin di muzahera de hatin şehîdkirin. Ji ber vê yekê jî qiyada me xwest ki ki em piştgir bin ji wan re û em jî karibin mufawedata bi malbatê şehîdan bikin, em wan qane bikin bi sûretekî ki karibin ki vê êş û derdê xwe ji bîra bikin û tesamihek çêbibe di şari'a kurdî de têkeve xidmeta xidmeta qediya kurdî li Sûriya de, Kurdistana Sûriya de. Ji ber vê yekê jî gelkî mutecawib bûn. Teban ev lijna musaleha gelkî di orta me diçû dihat. Kaxetin tanîn em pê razî nedibûn. Me vedigerand li wan me digot evaya birînê derman nake û evaya ne cê musalehê yê. Derba di dua ji me rişand, me redda wê kir. Derba sisiya me ji wan rişand. Me got divê wilo bi wilo bi vî sîfetî wek anka bê divê yanî îhtîzarek ji xelkê Amûdê bibe, ji malbatê şehîda bibe. Kekê Siyamend min dixwest ez ji te bipirsim. Belê. Kekê Siyamend min dixwest ez ji te bipirsim. Niha li gor agahdariyê me wekî Kurdistan 24 malbatên şehîdan xwestine ku di vê danûstandinê de ENKS rolekî sereke bileyze. Nêzîkahiya we weke ENKS ji vê daxwaza şehîdan re malbatên şehîdan re çi ye? Em wek enekesê, wek xoceya bajarê Amûdê, me me tim û tim ji malbatê şehîda got Meclisul Wetenî li Kurdî bi vê îbareyê mesulûn e. Yanî em xoceya bajarê Amûd, Meclisul Wetenî Kurdî em xwediyê van şehîdan in. Ji ber vê yekê jî ew çi mubadera ji hevalê Mezlûm Ebdê dihat diket Diket dest ha diket destê me. Ji ber me ew ji îqtîrahatana me evaya ne baş e û evaya baş û evaya di derfeta vê dawiyê de bi rastî cê razîbûnekê bû ji me jî û ji malbatê şehîda jî. Bes di van her du rojê a beriya beriya vê bîranînê bi rastî Derketin ser hema wek hoberakê çêkirin derketin ser elam ji alî Qesedê dî jî inu ve xelas bû em li hev hatin û ji bi jina musaleha re jî newlo bû yanî bi rastî jî newlo bû me got wan îqtîrahatê me heger hûn qebûl bikin. Wek kek Mezlûm Ebdî, em ê îcar ji malbatê şehîdê xwe re bêjin em ê ya bo va giya derecakê gavin gelkî girîngî delal avêtin. Em karin li ser van gavan tiştin îdafe bikin ke em karibin musalehakê bi temametî bikin. Ji ber vê yekê jî ê lijna musaleha derketin. Bi rastî ne bi rengekî fermî, ne bi rengekî xweşik. Nizam ne wan û kek Mezlûm Ebdê ji hevdû fêm nekirin û nizam sîba kirin û derketin û va em ê li hev me li hev kirî û sê çar romane em ê li hevdû xelas bin. Na wela newlo yî û negihayî wê hetê hanê bes gavek xweşî avêtin, gavek bi dilxweşbûn, dilrehetbûn ji alî Meclisa Kurdî dê û ji alî malbatê şehîda jî hat kirin. Kekê Siya min dixwazim belê. Em rokê karibin dîsin. Belê kekê Siya min dixwazim wê yekê bizanibim niha kek Mezlûm Ebdê destnîşan kir ku ew hemî daxwazên malbatên şehîdan qebûl dikin çi daxwazê wa hebin ew amade ne wa daxwazan qebûl bikin yanî di navbeyna malbatên şehîdan de gelo bêbaweriyek heye ku bi rastî ev babet dê çareser nebê li hev hatinek pêk neyê. Tu çawa dibînî kek Siyamend ku tu agahdarî rewşê yî? Wellahî wek anka vê got daxwaza kek Mezlûm Ebdê û ji malbatê şehîda re hîn gelkî dûr e. Malbatê şehîda dixwazin mehkemak kurdî bi, xas kurdî bi, qudatin hur bin, bên ev kesana heta anka cadê Amûdê di rû tên û li mentiqê di rû tên û kes ne muhasebe û ne tiştek û ne kesek mehkeme kirin û evê gi û qirara siyasî stendî gi bên vê komkujiyê li Amûdê çêkin heta anka nehatine hesabkirin. Yanî li gor malbatê şehîda yanî ev tiştekî giring ji wan re gi bên wela eva ya eva me mehkeme kir ya me uqûbak dayê ji bo gi ev komkujî ev qirar ji cem xwe stendiyê. Ji ber wilo jî daîmen Meclisa Kurdî xwejeya bajarê Amûdê tedexul di ortê dikir, ev şurûtana qasîne belkî ev mehkemaya bi dehê sala xelas nebe, em bi hêvî ne ge em karibin gavin xweşik bavê rehetîkê bidin malbatê şehîda ge ew jî pê qane bibin baweriya wan jî pê bê û baweriya Encumana Niştimanî Kurdî jî pê bê ge têkeve vê rêza xidmeta meşrûê Kurdî yekrêziya Kurda. Kekê Siyamend dixwazim di wê çerçeveyê de ji te bipirsim nuha Di navbeyna ENKS de û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî de bi ser hewl dan û destpêşxeriya Kek Mezlûm Ebdî jî destpêşxerî gihiştiye radeyekê ku diyalogeke Kurdî Kurdî bi garantoriya Amerîka bi piştgiriya bi hêz a Serok Mesûd Barzanî ya Serokê Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo vê diyalogê heye. Di vê proseyê de lêborîn xwestina YPG di vê çerçeveyê de bûyera Amûdê de gelo bi hev û dû ve girêdaye ev prose kek Siyame? Ji xwe berî vê berî vê bibûrîn. Berî vê çarçoveya gi çê dibe û berî vê daxwaza gi nû yekrêziya Kurda û teban berê jî wek tifaqeya Duhokê di bin nerîna Serok Mesûd meşkûr in teban Serokê me û Kak Nêçîrvan Berzanî. Ji ber vê jî gi me dixwest gi ev jî têkeve xidmeta levatina Kurdî. Ji ber wilo jî me dixwest gelekî ge em karibin alîkar bin pê re û ge em ge herin serî. Ji ber wilo em tim û tim piştgirtînî ji wan re û em dixwazin ge em meşrûaya herin serî û û û cada kurdî mirtah bibe û miletê me mirtah bibe cihê rehetiyê bi ji wan gişa re. Yanî tu jî zanî xelk anka giş guhê xwe dane ser vî meşrûê hanê ka wê çilo bi, wê çawa bi. Em bi hêvî ne ge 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 bi serbestiya cemî ev ev vê Belê. Kek Siyamend min dixwest ez wê wê bersivê werbigirim ya niha roja heft saliya wê bûyerê ye. Îro xelkê Amûdê ew roj çawa bi bîr anîn? Di wê rojê de ku peyvdarê YPG jî lêborîna xwe ji ji malbatên şehîdan xwestin. Îro çawa ew şehîd hatin bi bîr anîn? Wala îro bîranîn ne wek her ne wek her her şeş salê ku derbas bûyî. Îro gelekî gelekî alem bi hewya bûn û îlamê me gelekî meşkûr in gelekî hatibûn. Û îro bi rastî xelk baş baş hatibûn û ji xwe re gudarî dikirin ji ber gelkî bi vê nerînê gelkî kêfxweş in. Ji ber wilo jî em dixwazin ku tim kêfa miletê me bê û yekrêziya kurdî her kes ji vî miletê xaseten miletê Amûdê gelkî piştdar ji vê ji vê yekrêziya hanê û gelkî jî bi bawerî ye û gelkî jî dixwaze ku here serî bi taybetî. Û wellek alem baş hat û gelekî jî kêfxweş bûm bi rastî dibê îşallah belkî ev sala sala hanê sala xêrê be û îşallah wê yekrêzî çê bibe û lhevhatinek çê bibe di orta qesedê de û mal malbatê şehîda de jî û ev çîroka hanê ji vê navê derkeve û îşallah em ê xelas bin. Gelek spas bo te Siyamet Hesen Mihemed, endamê Emîndariya Giştî Encumena Nîştimanî ya Kurdî Sûriyê ku ji Amûdê tu li gel me.